وەک شاندێکی پارتیên siyasiyê Rojavayê Kurdistanê em li Başûrê Kurdistanê li gelek aliyan em kombûn. Îro jî em bûn mêvanê hevalên Yekgurtî İslamî Kurdistan. Me li ser pêşketinên gihene di herêmê de bi giştî û rewşa Kurdistanê û pêwîstiyek gelek Kurd hîn bêtir nêzîkî hevdû bibe, hîn bêtir piştgiriya destkeftiyên gihene çi li Başûrê Kurdistanê çi li Rojavayê Kurdistanê û em çawa karibin hîn bêtir bi hevdûrê alîkar bin em karibin van destkeftiya hem biparêzin hem li pêş bixînin. Wek tê zanîn meşerekî giran li hember Daişê da meşandin û serkeftinekî dîrokî ne bi navê gelek Kurd tenê bi navê hemî gelên herêmê me pêk anî. Ji bo wê me li vê civînê jî li vê civatê jî me teekîd kir ki Daeş temsîla İslamê nake, İslama rastî ya civakî gelek Kurd di nav xwe de jiyan dike. Kirina pirsgirêka demokratîk bin û rê bidin hemî alî karibin bi rastî civaka me ji tesîrên Daeş di nav civakê de çêkirî em xelas bikin, em bi hev re karibin vê tekuşînê bidin meşandin û em çi qeyse karibin tim û tim di nav bin û bi hevdûrê alîkar bin em van zehmetiyên gihene derbas kin. Yek jî li ser vê hat tekîd kirin Rojavayê Kurdistanê divê di pêvajoya siyasî de hebe li gorî biryarên nav netewî divê di nav çareseriyê de hebe nerîna me divê alî de hevbeş bû û em vêna pir giring dibînin ji ber ku eger Kurd bi taybet û bi giştî tecrüba rêveberiya xweseriya demokratîk di çareseriya siyasî de li Sûrî tune be ew ê çareseriyekî bi vî rengî feilî li pêş nekeve. Bangên aştiyê yê got Birêz Öcalan ji Bakurê Kurdistanê bang kir em piştgiriya xwe ji bo wêna nîşan didin û giring û em dixwazin bi rastî jî li her derê bi diyalogê bi aştiyê pirsgirêk bên çareser kirin. Çi di hindir navxweyî de çi jî li gel welatên em tê de jiyan dikin. Ez bi Kurdî dikarim wek naverok vêna bêjim. Mamoste jî dikare kerim bikin. Bejdar îdara zatî Rojava hatine defme xoşhalî me pêşwaziya wa kir. Hedef ziyaretê şandêwan bû bo Kurdistanê. Hêzûlanê dît siyasî hemiyê dîtin çil Silêmaniyê çil Hevlêrê me alûgor û bîrora û nêrînê xwe gelwana pêk ve hevpar kir berdewam ka çi bîro boçûn me hene çi nêrîn me hene ser rewşa ama mantaqê evel amê navçê da arwisa ihtimama yekgirtî û şehnê Sûrî bi şeklekî giştî û pirsa Rojava me tekîl ser çend xala kir û mewzuê distûrê evê tête danandin zerûrete Kurd bejdar bibin û zerûrete evê bejdar bin derbirînê rûya Kurda bikin bû ka wan çawa dibêt Sûriya mustaqbelî çawa bidît û hemî pêkol hemî muhawele bu hindê bênekirin ev mewzuha yanî bejdariya Kurda têda diyare bibît. Hindekî têda heyn û hindekî dî jî muhawele bidiçine têda. Nuqta duê behsî musalaha watanî, aştiya navxwî, aştewayî navbera hêzûlayanê Kurdî yê am parastina û haletê heye ve evroke li Rojava û ne bibîte tehdîd û gef bo çi tarafa û muhawele bikin tedbî'a alaqata bêtekirin nav ev dewletê teyn û evê muhtemel mantaqê. Elmuhîm em hemî hêzûlayan diviya erkê xwe bibînin çawa mantaqê xirê dîr bêxîn şerê dîr bêxîn tedexulatê dîr evê mantaqê gavil bikin an محاولت کن یعنی تشتکی وسانه بیت کردن ضرر نف خلق منطقه دابید بیرو بچون مذهبان فرسامه